Birîn derketiye vî xortikê hêja jî. Belê îja min niha diçine ku derê min niha herin Mêrdînê temaşevan guhdar nişan mêvanê me heye endezyarê şaredariyê Kenan Gözenoğlu temaşevan guhdar nişan mê binêrin ka gelo Midyad Mêrdîn haziriyeke çawa dike ji bo zivistanê ango zivistana Midyadê çawa ye ev jî ji bo wê çi hazirî divên lewre haziriya wan her wiha ne wek a Serhedê lê min lê binêrin haziriyeke çawa li bajarê Midyadê heye. Mehmet Xalis Rojbaş te re gelo ji bo zivistanê çi hazirî tê kirin? Em bêjin ev hazirî haziriyên gelekî xweş û hêjan em dinêrin ku xebatek ji xwe wiha reş û tarî li wan dira tê kirin. Qewet be ji we re, kerem bike guhê me li we ye. Belê birêz Hesen Ortaç sibeha bi xêr bê bi rastî şaredarîn weke ku bê salên 365 roja û 24 saeta dişixulin ne ku bi tenê zivistanî havînî biharî Bi rastî nihakê jî xebatên ji bo ne hezirîn ji bo na zivistanê didomin ji teref şaredariya navçeyê ve. Bi rastî nihakê ne hem li navçeyê wekî dî li gunda jî li taxa jî gelek xebat têne meşandin. Ji wa xebateke zehf ku girîng e ku her bajar dixwaze ku lê werê kirin nihakê asfalta germ tê rejandin. Bi yek û hê ku çi sikakê ku hene nihakê bi vê heziriyê tê kirin. Bi rastî ev jî kêfxweşîke zehf xweşik dixe nav navçeyê de wekî dî welatiya re zehf kêfxweşîke mezin çêdibe. Ev xizmeteke halo ku hate navçeyê jî birêz Weke bê şaredarên Midyadê Weysî Şahîn ev alîkarî kir ku gerek ev xizmet were navçê û welatiyên pê kêfxweş bibin. Nihake jî mêvanê me heye endezyarên şaredariya Midyadê birêz Kenan Gözlenoğlu wê agahiyê hê zêde dirde me gelo ev xebat têna mana çi û xebatê wan çiqas domin wekî dî ev nake wê çiqasî baş ê bê hem ji bona welatiyan hem ji bona şifêran. Birêz Gözlenoğlu bi xêr hatina weşana me em we pîroz kin qewet bê ji we re hûn karin behsa xebatê xwe ya şaredariyê bikin kerem kin. Belê birêz Xalis. Pêşî hemû tiştî em spas dikin ji we re, ji TRT Kurdî çalışanê we hemû kara ku we îmkan ke halo da me xizmetê ku em dikin em şanî miletê xwe dikin mala we ava û bi xêr hatin ser çave re hatin. Weke ku tu dibînê asfalta germ berî zivistanê berî ku çilekik berî barankê berî şilîkê asfalta germ em cadê xwe asfalta germ dikin nava midyadê Nêzîkî nêzîkî 12 15 kîlometre asfalta germ me rijandî heta niha û em hê jî dewam dikin. Ji xeynî Skakê Neqebê Wanakê nêzîkî 15 kîlometre asfalta germ me vala kirî heta niha û em ê dewam jî kin bêtfaq heta ku zivistan tam were em ê çêbikin. Skakê xwe hemû ka em ê asfalta germ vala kin. Êgo ji ji parketa jî xera bûna, êgo ji ber doğalgazê xerabûn tê de çêbûbû, sikakê piçûk, sikakê mezin tev di hemû kê me siyax asfalt dikin. Bi silametî înşela wê bajar pê gelekî xweş bê, bi vê ewkî tiyê ji xeynî zivistanî jî bajar jî pê paqij dibe, bajar jî pê xweş dibe, milet jî jê gelkî memnûn dibe. Xizmetê me wê dewam bikin înşellah. Belê bi rastî yanî me got asfalta germ bi rastî wek ku bê zehf tiştekî bi qîmet e yanî li her bajara nayê kirin bi rastî kevir e wek ku bê diraxin lê belê asfalta germ tiştekî wek ku bi taybet e. Hûn karin behsa vê jî bikin ez bawer dikim we got ne bi tenê li nav bajêr û li hek li gunda jî vê dimeşê hûn karin behsa vê jî bikin ji we re. Li gunda jî ji xeynî nava bajêr zaten yanî ji vê dê ji vê dê em spas dikin Cumhurbaşkaniyê me serê pêşî û ji Belediye Başkanê me Weysî Şahîn re Yanî ne di nava bajêr tenê de 72 mehelê me yî Midyadê hene. Di her 72 mehele de vê çalışmê em dikin. Yanî belediye başxanê me tim û dayîn dibêjê dibêz na ê belediye başxanê nava bajêr im ya di ê ku ez xizmetek newlo piçûk bikim nê wilo me bêzê 150,000 şexs im. Ê ku rê ra dabê me, ê ku nedabê me, ê gunda yanî gundekî ku dûrî Midyadê di ku de dê ji bê xizmetê heta ku ji destê me tê, heta ku ji destê belediye başxanê me tê dikê. Kiriye û dikê jî. Yanî hê jî dewam dikê. Gundekî me yê ku cada wê xerabûyî kêm in, ez bawer dikim ku kêm mabin. Ê bê asfalt, ê ku xerabûyî, ê ku asêkirî nemane yanî hindik mane. Wê dewam jî ke înşellah. Nihakê jî xebatkar dişixulin serê sibehê ve hatine hûn karin behsa vê bikin gelo nihakê kûjan dehm çêdibê û wekî dî em dibînin nihakê xebatkar jî dişixulin. Niha ev der Seyfetîn şey ev der İskenderun Caddesi ye pêşiya Emniyet Müdürlüka me ya û cada me yî 25 metre ya. Em niha wênakê çêdikin û sikakê neqebê ku diçine ser ana cadê jî em çêdikin. Yanî weke ku hûn dibînin. Xizmeteke gelkî muhim e, gelkî önemlî ye. Zaten her kes nikarê wilo ev nakê bi rastî gone destekeke mezin bê, gone îmkankeke gelekî xurt bê nayê kirin. Her kes nikarê wilo bikê bi rehetî. De baş e, qewet bê ji we re û saeta we xweş mala we ava. Bavê te canê te sax bê, saeta we jî xweş bê, qewet bê ji we re jî. Mala we ava. Birêz Hesen Ortaç mêvanê me endezyarên şaredariya Midyadê Birêz Kenan Gozeloglû bi rastî behsan xebatê xwe kirin ne bi tenê li navçeyê bi rastî niha ku li 72 gunda xebatê me dimeşin em ji bê berî zivistanî ser xêrê bê hem ji bona navçeyê hem ji bona welatiyê me û dîsa gotinê bidine navendê. Belê gelekî spas em bêjin Mihemed Xalis hem ji te re û hem jî em bêjin ji endezyarê me re ku niha kar û xebat dimeşe lê belê Ew însanê ku maske jî daneynin ber devê xwe bi rastî di vir de lazim e ku him hay ji xwe hebin him jî hay ji derdorê hebin. Tiştê wisa heyra ne meriv dike ne jî meriv qebûl dike. Ez ê niha berê xwe bidim bajar û bajarokan.